Bizavên berdewam bo kêmkirina tundûtijiya beramber jinan li Başûr û Parçendiyên Kurdistanê berdewam in. Belê amarên li berdest diyar dikin ku hêşta rewş xerab û cihê rexnegirtin û lêserrawîstiyanê ye. Li gorî amareka rêveberatiya giştiya berhingarbûna tundûtijiya dijî jinan, li sala borî 2021 li Herêma Kurdistanê 24 haletên kuştin, 62 xwe kuştin, 78 xwe sotin li parêzgehên Herêma Kurdistanê hatine tomarkirin. Parlamentarek jî dibêjît heta niha di sala 2022 de 11 jin bi egerên cuda cuda hatine kuştin. Lence dizeyî seroka Lijna Beravanîkirinê jê mafên mirovî lê Perlemanê Kurdistanê dê daxuyaniyek rojnamevanî da eşkera dike. Bo parastina jinan sîstemê dadgihan mûkumnîne û xemsarî têda heye, ku ev jî yek ji egerên serekî ne bo rewşa xeraba vê çîna civakî. Derbareyî heman babet û lê gorey raporteka rêxirawa hengav bo mafên mirovî. Di sala borî da li Rojhilatê Kurdistanê 41 jin hatine kuştin û 94 jinan jî xwesotîne. Bi tenê li parêzgeha Kirmanşan 18 jin hatine kuştin, li Urmiyê jî 52 haletên xwekuştinê hebûne. Jî la mustecîrên dama navenda mafê mirovî ya rêxirawa hengav dibêjît. Kuştin û xwekuştina jinan li Îran û Rojhilatê Kurdistanê gelek peywendî pêk ve heye. Herçend di amarên xwekuştinê kêm bûyne, belê yên kuştinê bi xwe zêde bûyne. Her wisa lê deverên Bakurê Kurdistanê jî amarên Federasyona Komelên Jinaniyên Tirkiya dilxweşkirînin. Çunkî di sala 2021 da lê Bakurê Kurdistan û Tirkiya 367 jin hatine kuştin. Bi hevberkirin digel sala 2020 67 halet zêde bûyne. Li gorî amarên rêxirawa mafên mirovî lê Cezîreya Rojavayê Kurdistanê jî parsal 5 jin hatine kuştin, 33 jinan jî xwekuştîne. Li deverên Efrîn, Serêkaniyê û Girêspî ji layê gropên çekdarên Serbê Tirkiya ve 6 jin kuştîne, 25 jin birîndar kirîne, 11 jin jî revandîne.